مانە بەستە زەلم و زۆر دایکا من چاو لە ڕێیا زارۆکێن خۆمانە گۆر با بێرەبەن ji kêşan gelek edab û cor me ji dest dan ji bexçê cinetê gelek rîhan û beybor gulên sor gelek xezal bûne qurbanî berderiyê weka efda û mîrên kor bi hezaran salan ferman li me kirin ferz û dor mane bese li me spî kirin por divê em jî ji vê hev nas bikin şîr û jor heta kengê keçû dayikên me êne firotin li bin destên kafiran heta kengê bav û birayên me êne serjîkirin bi kêra kafira bira ji bêdengiya me xewnên me bûyne kabûs ji bêdengiya me xewnên me bûyne kabûs kabûs jî me dixendiqîne bi zor